Dema we xweş be bînerên hêja û delal careke din wekî her cara wekî her hefteyê em li we vegeriyan bi gotinek ji gotinên pêşiya gotina ku ji bo îro ji bo vê xelekê me hazir kiriyê dibêje mirov nikare pişta xwe bide her dîwarî. Ji xwe em niha li bazara Dirbêsiyê ne em ji welatiyê xwe nas bikin ka wateya vê gotinê çi yê gelo ew ê çawa wateyê bidênê bi çi şikilî yan jî wê bizanibin yan jî nizanibin. Merhaba. Serçavê min. Çavê baş? Baş sağ ol elhamdülillah. Em kal te nas bikin. Xwedê ez bireyim Dirbêsiyê min, salona min hlaqetê heye. Sanki ji miletê Dirbêsiyê min. Saeta te xweş be. Bira İbrahim gotinek pêşiya heye. Dibêje mirov nikare pişta xwe bide her dîwarî. Çi mana vê gotinê? Mana vê peyvê ve ev peyv ji yamê berê te hebû yanî ji yamê kalat hebû ji bav û kalat yanî ev peyva anê hin insanê xayîn henin nas kir insanê ne baş henin wek hevaltiyê yanî insanê meslehçî henin ê ku mirov pişta xwe bi wan henin ê pîs henin ê baş henin û ya dibê mirov di nav wan ortayê bimeyzîn û ji wan nav wan derxe bê kî baş kî pîs e heta ji mirov giha xwe yanî. Em te spas dikin saet xweş. Çavê me ser serê. Merhaba. Merhaba ser çava. Çay baş. Baş e saxbe xwe rehetiyê bido. Saxbe. Dikarin te nas bikin? Rêzan ji bajarê Dirbêsiyê mehela Cil û Cawca min e. Karê te çawayî baş? Elhamdulillahî Rebbil Alemîn baş. Çi tê firotin? Walla baş tê firotin. Baş Xwedê bike Rebî. Birayê Rêzan gotinek me pêşiya heyî. Dibêje mirov nikare pişta xwe bide her dîwarî. Wateya vê gotinê çi ye? Ê gotina bav û kalayê ve ya dibê mere pişta xwe nede her dîwarî yanî tu sîqeta te bi her kesî neyê. Her kesî sîqetê jê nestîn. Gotina gotina her kesî jî bawer neke. Ino hevaltî her yek ino ji te re bê wela ez hevalê te me û sîqeta te pê bê û tu sirra xwe jê re bêje ne wilo yî. Dibê însan hayî jê hebe. Mere ne sîqetê bide her kesî û mere li ber her kesî jî ne nepeyîv û neştexile û ev çîka wê ev e. Û yanî însan dibê timî hayî jê hebe. Yanî em ketine demek demek xerab e. Yanî her kes dibê wela xwe nêzîkî mere dike gayet nivînî şexsî hene. Xerabî heyî li wan hinek gelek şexsî wilo hene jî. Em te spas dikin saet xweş bê. Çavê me val sax be Xwedê ji te razî be. Merhaba. Ser çavê min. Çavê baş î? Min sax bim. Em karin te nas bikin? Ebû Zêna ji Dirbêsiyê. Siheta te çawa ye tu baş î? Elhamdulillah. Bera. Elhamdulillah. Elhamdulillah ya Rab. Gotinek me pêşiya heye Ebû Zêna. Dibêje mirov nikare pişta xwe bide her dîwarî. Wateya vê gotinê çi ye? Yanî her kes mere baweriya xwe pê nîne. Ê gi mere nas bike mere baweriya xwe bûyî tîne. Ne her kesê mere ê mere wî ceribandibe merê baweriya xwe bûyî bîn mere pişta xwe bûyî girit. Em te spas dikin saet xweş bê. Ser çavê min. Belê pêşînerê me li vê derê me gera xwe bi dawî kir bi gotinên pêşiya. Gotina ku ji bo îro me hazir kiribû digot mirov nikare pişta xwe bide her dîwarî. Ew ê çawa di nava civakê de mirov danûstandina bi hinek mirovan çêdike, bi hinek insana, hinek kesayetan çêdike. Mirov insana ji hev derdixe. Yanî kesek heye ez karim pişta xwe pê girêdim ji ber ku min berê wî ceribandiye û berê min pêr dayî û standiye. Hema hinek kes jî hene tu wan diceribîne lê tu nikare pişta xwe bi wan ve girêde. Ev bû wateya vê gotina me ji bo îro. Em careke din xatir ji we dixwazin. Hetanî xelekek din bimîne di nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we.